به هزاران بنگهên vaksîn wergirtinên COVID-19 li Efrîka Başûr hat nevekirin, lê hatina nexweşan kêm bûye. Bilindtirîn hejmara vaksînên ku dêk heftî de li heyva hejda bû xelkî hatîne danan, ku 1 milyon bûn, di heftiya borî de hatiye xwar bû 150,000 vaksînan. û ev ê dabezîne wela dîr kiriye ji armancên hikûmetê ku li dumahiya sala 2021 67 sedê ji hejmara xelkî vaksîn bikin. Rêvebera klînîka Parkers li Johannesburg dibêjî, labirdina zanyariyên şaş, çêlbît xelkî han bidet ku vaksînê werbigirin. Pıtır zanyariyê silametiye derbarî vaksînê û lêdana vaksînê, ka vaksîn çi ye û wergirtina wê ya bû çi ye. Bo xelkê bête diyarkirin ev çende deharîkarî bit û belkî vê gotgota û şaşiyê derbarê vaksînê kêm bikin. Ew pêngavên ku kompanî dihavêjin, ji zanînê xelkî wê vetir e. Discovery mezintirîn kompanya xizmetên saxlemiyê li Efrîka Başûr, bikirên xwehan det ku vaksînê werbigirin bi pêşin yazkirina wergirtina xalan û zivrandina parê li ser teemîna jiyanê. Li heyva 12, kompanyê fermana vaksîndananê li ser 11,000 karmendên xwe sepand û ev vê yekê kar kir û rêja karmendên ku vaksîn wergirtîn ji 22 sedê bûn û 4 sedê di sê mehan da. Discovery is well versed and Kompanya Discovery pêzanînên baş hene û di çendîn salan de karekê baş kiriye ji bo derûnnasiya tevgeriyana serederiyek baş ku we bike piştevaniya xelkî bike bû guherîna serederiyê. Lê ev tevgeriyane gihane xaleke destîşan kirî. Dema tu geştî astê heftê sedê pêwîstî bikarê pitir heye dabgehiya dawiyê. Wêlan gotî ku karmendan pêşwaziyeka zêde li fermana vaksînkirinê û vegerîna wan bû karî kir. Lê wî got 2 ta 3 ji sedê ji karmendan xwe girt. Çend pitir kompanî siyasetên heman şêwe bidin, pitir nakokiyên yasayî durust dibin bi hêjeta binpêkirina mafên takekesî. Welat hêj li bendeye ka çawan dê dadgeh biryarekê derbarê evê mijarê det. We know from previous cases Em ji rewşên ji berî nûke yê pandemiyê dizanîn ku ev mafên sivîl yên li ser jiyan û tendurustiyê bi giştî pir giring e û dihayê hîndê rewşên taybet da dikarîn bibin egerê binpêkirina mafên taybet. Bi taybetî di çavarakiya pandemiya çavarûya pandemiyê û COVID-19 dêya me tirsîdar bit. Eger les li belavkirina vaksîna nehête kirin dê demê wan bi ser veçît. Li heyva 11 hikûmetê daxwaz Johnson Johnson, Pfizer û herwisa Emerîka kir ku hinartina pitir vaksînan paş bêxin. Her duwê heftiyê da Serok Cyril Ramaphosa rêxweş kir ji bo wergirtina vaksînan. we've reached a point where our Em ê geştîne xalekê ku daxwaziyên li ser vaksîn kêmtirin ji wanê dibûmetên. Lewma divêtin em wan vaksînên me heyn kêm bikîn da ku piştrast bikîn ew vaksînên ku destme da heyn bi ên evkarînan. Ew dibêjît ev rêdana rolekê bihêz dibînî ji bo belavbûna vaksîndananê. Herwisa bû çareseriya wan pirsgirêkên wekû veguhastin bû bingehên tendurustiyê û destûrdana karpêkirinê.